Komela Dîrokî ya Koçka Spî dibêje kolana jimare 1600 Pennsylvania bo şajin Elizabeth ya duwê ne xerîb bû. Ew ji bo çar seredanên dewletî, pênc şîvên dewletî û du seredanên nefermî hatibû Amerîka û ji hemî serokên din pitir digel serokên Amerîka re hevdîtin pêk anîbûn. Roja Pêncşembiyê Serokê Amerîka Joe Biden destûr da ku alayê dabezînin, nîşanek rêzgirtinê ji bo mirina wê. Dema berdevka Koçka Spî Karine Jean-Pierre ji rojnamevanan re diaxift nûçeya mirina wê gehiştê. Dilê me û hiş û bîrên me digel endamên malbata şajinê ne, her wisa digel xelkê Brîtanya. Biden ku sê caran bi şajinê re hevdîtin kiriye şanazî pê kir bi mebesta xurtkirina têkeliyên Amerîka digel hevalbendek herê bihêz wekî wê bilind nirxand. Di heman demî de şajina herê demdirêj ku hikûmranî kiribû pêşenga rêveberiya xweser bû. Di sala 1991 di axiftinekê di civînek hevbeş ya Kongresê de wê got Amerîka û Berîtanya li ser nirxên demokrasiyê yek girtine. Di jiyana xwe de wê çavdêriya serxwebûna 17 welatên Efrîqayî di bin desthelatdariya Berîtanyayê kir. Di destpêka îsal de mîratgerê wê ku Şah Charles yê siyê ye belên da ku rêzê li serweriya wan 50 endamên hevberjewendî bigirit ku piranî ji koloniyên berê pêk hatiye. The benefit of long life. Sûda jiyana dirêj wê azmûnê nîşan min dide ku pêkînanên bi wî rengî dikarin bi aramî û bê kîn biguherin. Lê wekî ku min li meha mijdara borî de li Barbadosê jî gotî, divê em çi carî tiştên ku naguherin ji bîr nekin. Her wesa serokê berê Barack Obama pirse û serexweşiya xwe hinart û ew berz nirxand, weke mîrata şikomend ya xizmetguzariya giştî û mandî nenas. Wê ev erke weke karê jiyana xwe dibînî, li serweriya xwe ya 70 salan de wê çi caran desthelatdariya padişahiyê bi kar neyîna, bi redkirina hilbijartinekî demokratîk rayedarekî demokrat bo pêkînana hikûmetê erkdar bike. Du rojan berî mirina xwe jî li ser helwêsta xwe berdewam bû ku li koçka xwe ya li Scotland hevdîtin digel xanima Liz Truss kir ku niha serokwezîr e da vî karî bikit. Raporta Anita Powell, Hêlîn Sindî, Dengê Amerîka.